Li gel belavbûna vayrosa korona, li Rojavayê Kurdistanê krîza xizmetguzariyê berdewam e û bê çare ye. Krîza nan û xazê derketiye holê. Xelk demek dirêj li ber firneyan dimînin ta gonanê xwe peyda bikin. Welatî daxwaza çareseriyê ji vê krîzê re dikin û didin zanîn jî ku ji ber kombûna xelkê pabendî bi rênmayên rûbirûbûna korona namîne. Saet heşt heya saet ya bû 11 hîne ser dorê bû. Nan tune. Nan tune û ez meyî û çilo bû. Here ku ye tekîra mehelata ez meyî nan bêhtir xerabtir e. Aşa min dixwe dor ser tune yî. Û eva dê ba firna gacala dikîn sekinandine. Îro nan sekinê adê wa hindikî din wan da bê çixabidin. Tevî ku qedexe li bajarê Qamişlo giştiye, lê kombûn gelek e. Xelk dibêjin krîza xizmetguzariyê sedema van kombûnan e. Welatî jî neçar in ku pêdiviyên malbatên xwe peyda bikin. Û ev kombûn sedemên sereke ne ji belavbûna korona re. Rêveberiya Xweser ji xwe biryarek da meselê hezrê. Hezr kulî yanî çûn û hatin qedexebûn e. Lê pêdiviyê alemê gel bi hecetê temîna pêdiviyê xwe bike. Yek jê mesela nan. Peydakirina nan zehmetîne gelekî xurt milet lê dikişîne. Ka em îro ava li pêşiya firna alî em derbas li hundirê wê de li ser 500 însanî re tê de hene. Ne kemamê wan hene. Heta kemamê jî tu fêde nakin. Lezeq bi hedû ve ne. Roja ki xaz tê, tu li ser li ber xazê dinere car di haşer e. Her dora mazotê yek mazot jêr lazim e, haşer e di wê dera de. Li vê dê kênî ji bo xatirê rebtak nan û ez mak ez meyê. Yanî ez çûn hundir jî hundir jî wayî du saet ev sê saet li wê dekê sekinîn û vala. Rabûz derketim û em ê bê nan herin malê. Berî ragihandina qedexeyê krîza nan û xazê çêbûye. Rêveberiya Xweser jî hejmarek ji firneyan girt. Bi sedema firotina ervan û ev yek hişt ku xelk berê xwe bidin firneyên heyî û kombûn çêbibin. Li Rojavayê Kurdistanê roj bi roj nexweşî bêtir belav dibe û kêseyên mirinê jî ber bi bilindbûnê ve diçin û li gel hebûna krîza xizmetguzariyê korona jî dê bêtir belav bibe. Ekrem Salih Kurdistan 24. Qamişlo.